Belê temaşevanên hêja ev bû zêdetirî 18 roj in ku bajarê Kobanê di bin dorpêçekî girankirî de ye ku gelek pêdiviyên sereke yê jiyanê li ser bajarê Kobanê hatine qutkirin tevî ku lihevkirinek di navber Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê ya Demkî de hatibû çêkirin lê tevî vê yekê jî heta vê kêlê jî hîna ev dorpêç bi awayekî giran berdewam dike hîna jî ev pêdiviyên sereke yên xelkên Kobanê li ser Kobanê qut in û roj bi roj rewşa welatiyan zehmetir dibe. Îro bi taybet em dixwazin behsa mijarên aborî bikin, mijarên wekû aş, firne, hemwextî vê dorpêçê de bandorekî çawa li ser hatiye kirin bi taybet ku madeya mazotê qut e û ev beşên ku me behsa wan kiriye li ser mazotê kar dikin, pêwîstiya wan bi kehrebe heye, pêwîstiya wan bi mazotê heye, pêwîstiya wan bi avê heye. Lê ev roj ev pêdiviyên sereke nayên peydakirin li bajarê Kobanê. Niha li gel me Hevserokê Meclîsa Aborî û Çandinî ku Heval Ebas Mihemed Elî gel me amade ye. Em ê rewşa van yeka ji wî nas bikin. Em xêratina we dikin mamoste. Niha îro em bû zêdetirî 18 roj in em di dorpêçekê de ne. Niha îro wekû Meclîsa Aborî ku di bin destê we de aş hene, firin hene. Îro rewşekî çawa hûn jiyan dikin, zehmetiyekî çawa di hemwextê vê dorpêçê de bi we re rû bi rû ye? Temam em jî wek aborî vî bajarî bi rastî piştî şerê dawî qewimî li ser herêmên me çi dest me hebû me kir yanî pêdiviyên esasî temînkirinî wî wek nan ew esas e me me ji vî miletî re me me teqdîm kir lê herekî dare wek hûn zanin em niha çemberê de ne. Tiştî hanî ku xelas dibe şûnê tijin nabe. Niha pêşerojê wê zehmetîkî mezin derkeve ji ber wek min gotî firne, aş, pêdiviyên xwe yî esasî gerek e. Wek aş parçe gerek in. Parçeyê ku xera dibe em nikarin ji derve hûnin. Wek min zanin em di derpêçê de ne. Mazotê firne û nan yanî mazotekî pir gerek e. Firnê gundan, firnê bajêr dişuxiline. Lê va jî pêdiviyên wî esasî ji bo ku kar wînin gerek e. Ê wek hûn zanin yanî piştî ev peymanê hîn em dorpêçê dane tiştek nakeve hindir. Ev jî ku berdewam bike bi rastî yanî bi demekî nêzik em e krîzekî mezin mezin derbas derbas bi bajarê me. Wek hûn zanin nan esas e. Ku nan hebe tiştî dînê însan kane debarê xwe bike lê ku zehmetî nîn jî pêdiviyên Milet ji nên ku temîn nebe ew krîzê mezin ew e. Em hêvîdar in yanî piştî hevpeymanê çêbû ew dorpêça rabe û wek parçeyên aşan, wek mazotê aşan firnan em kanibin derbas bikin. Wekî dinê jî yanî wek beşê aborî giştî madî hanî ku diqede em nikanin temîn bikin. Belkî bû 18 roje wek te gotî hinek made li bajêr de hebûn em kar tînin yanî. Gor îhtiyacî milet lê tiştî ku wek min gotî diqedê şûnê tije nebe, nêzik de wê krîzekî mezin çêbibe ku wanî berdewam bike dorpêç. Em hêvî ne gor hevpeymanê dawî çêbû ev dorpêçiça ser bajarê me rabe û em kanin bi rehetî tiştî ku îhtiyacî vî miletî em ji wan re temîn bikin. Gelek spasiya we dikin ku ev agahî bi me û temaşevanan re parve kirin. Dibe ser serê min û. Belê temaşevanên hêja wek ku mîvanê me jî da diyar kirin yanî hemwextê vê dorpêça heyî rewşekî zehmet heye bi taybet ji bo aşan û firnan û peydakirina nan ji bo welatiyan. Yanî mîvanê me jî ev da diyarkirin ku heger ev dorpêç berdewam bike di demekî nêzik de êdî wê ev aş û firne wê madeyên wê yê mazotê wê xelas bibin êdî wê nekaribin ku pêwîstiyên gel yê nan pêk bînin. Ev jî ku karîsetekî mezin wê bi xwe re bîne li ser Kobanî. Yanî îro li Kobanî gelek pêdiviyên sereke wekû derman, wekû şîrê zarokan, wekû kehrebe, wekû av û heger ev derfeta kêm ya ku destê Meclîsa Aborî de maye ji bo peydakirina nan ew jî bi dawî bibe, êdî krîzekî mezin li bajarê Kobanî wê were jiyankirin.